Zêdetir ji 300 malan li nahiya Şêladizê dibê çendîn xizmetguzarî ne. Wek hawlatî dene diyar kirin ku pitir ji 20 salan e li vî taxît akincî ne, lê ji ber kêmiya hin ji xizmetguzariyan bi taybetî cadeyên wan tûşî arîşeyên berdewam dibin. Ji ber hindê daxwazî dihêt kirin, arîşên wan bû bihên çareserkirin. Rayê taxê me taxê Qendîl tişên bêj me te mawê 20 sala em dibêjin bila 15 sal bin em akincî ne li vê mehelê. Mehela Qendîl wextê hatiye ava kirin em hemû dizanîn wextê mehelê te ava kirin labû de îlla şari'ê gel ne cariyat gel hemû xedematê gel de hey bes ev e 15 sal em dibêjin kêmî ve em ê têla ev vê tozê re zivistan bî toza kur e û biçûkê têtin yê yê mirad bî heta ku digehî te dixanî ve. Xwezij hikmeta xwe dikeyn. Bû me va şari'a çêken. Ev e not û doyê em hatiye veş Tirka. Em mîşê bîn em Tirka bîn. Ev not û doyê em hatiye ve heta vê gavê em ê di vê axê re. Ne me carî ne û ne şari'a no toz û diman ev xwedê em ê şari'ayê be emîla dikin erê da da seyra nîxweş lê tên û çin toz ser serê hemiya ve diçîtin. Li dûr gazindeya van hawlatiyan û necêbecêkirina projeyên pêtivî, rêveberê nahiya Şêladizê vê çendê dete diyar kirin. Kît hebûna van gile û gazindeş li xelkî ve cihê bêjin heqê wan e ku ev e çendîn sal e ev cade hemî mayîne neçêkirin. Lê egerê serekiyê neçêkirina van cada hebûna vê krîza darayî ev e çendîn sal e hikûmeta Herêma Kurdistanê bi mayê 5 sal e hîç projeyek nehatiye cêbecêkirin. Ekîd her demekê bêjin budce û projeyên hikûmetê dest pê kene ve ew ji yekê wan kolan û wan taxên sereke ku hemî xizmetguzarî hikûmet bo bigehînî tê. Nahiya Şêladizê ew nahiye ye ku berdewam sinûrê wê dihêt berfirehkirin û berdewam pêtiviyên hawlatiyan jî dihên zêdekirin. Ji ber hindê daxwazî dihêt kirin, arîşên hawlatiyan bû bihên çareserkirin. Dildar Arif Kursat News li nahiya Şêladizê.